Temaşevanê me hêja merheba ji ber bernama geştyar em dîsê pêşberî we ne. Em li gundê Eysilmanê ê girêdayî navçeya Mêrdîn Şermexê ne. Gundên em bêjin hêla çiyê yê ê Mêrdîn. Wek hûn dibînin ber ku hêla çiyê yê dar û ber û bax û bexçe zêde ne û ana jî em di ketina gund de ne, deriyê gund de ne. Em ê nahê dê dê xwe bera nav gund in û mikrofona xwe dirêjî gelê Eysilmanê bikin û rewşa wan bipirsin. Em bine navê ka wê çi heye çi tune yî. Ka Eysilmanê çi heye çi tune yî? Çawa ye? Çi heye? Yani her tişt hani her Bihêv mihêv çê bûne. Bihêv çê bûne. Qahên de wan qert bibin. Qert bibin. Her tişt heye yani. Her tişt heye. Bihêv hebe her tişt heye. Bihêv her tişt heye. Bihêv tune tiştek tune ye. Na. Her tişt bihêv tu dibî. Bihêv hene. Mişmiş çê dibin, erîk derdikevin û her tişt heye. Tu çi divê ew jî divê e. Ew jî mohra xwe lê dixe. Ka bisa hûn ku derin? Em li bihêv ya digerin. Çi wenda bûyî? Erê wele. Çawa wenda bûye? Ma çend salî xurt o? Ew. Birî wî. Derê ikiyê ona göre heşt yaşi. Derê dudiya wê çaxê çend salî ye? Heşt. Heşt salî ye. Ha, ê carê ma heşt salî ma merê wenda dibe? Çikî ji fehm neke. Navê wî çi ye? Evdel. Çi ye? Evdel. Evdel e, he. Navê te? Binyamîn. Binyamîn. Tu şer dikê li gund, çi heye, çi tune li gund? Hema divê. Ê bisa bila ew bêje. Tu wer tu wer tamam wer vir lê dor dor a. Tu çer dikê, tu çilo dikê? Hema tişkî nakim ev derê mektebê falan ji xwe. Erê. Ji xwe re ne ji keskî dir ne? Ji keskî ne ji xwe, tenê ji xwe re. Tamam? Tamam. Erê. Bax û bexçê we hala ji me qal bike Eysilmanê gund çi heye, çi tune ye? Esirmanê mesela dayê behîva wan heye, mişmişa wan heye, eyîka wan heye. Erê. Başka tune. Çawa tune ya? Heywan meywan vir di wê? Heye, heywan, çêlek in, ker in, hesp in. Ker jî heye? Hı hı. Kerê te heye? Hespê we? Heywan jî tune ye wê çerê? Çîk heye de çîk. Çîk? Mirîşik wan. Çi heye? Mirîşik. He, mirîşk ye. He, belê. Tenê mirîşk heye? Hı hı. Ê ka bû çi? Ne kerê te heye, ne çêlek hene, ne pez hene. Ka tu çi karî dikî? Te tiştekî nagire ha tu gund aciz dibî. E. He? E. Tu aciz dibî? E. Wala ne baş bû ve ya. Te got navê min çi ye xorto? Binyamîn. Binyamîn tu derê mektebê jî? Hı hı. Tu derê çenda? Dört. Derê çara lo? E. E. Dersê te çawa ne? Baş in hele. Wala. Dersa baş kîjan ê? A hema tu vê matematîk Türkçe dün kultî wan. E, tu jî der mektebê? Ez min ez cana derim ama rê înya tenê derim. Rêya înê de ma camî yî law? Na ne camî de. Ma de deri xutbê law? Na na nadim xutbê yanî. Çima roja înê tenê? Êm êm roja înê derim a. Wa wekî tu tinarî? Na. Wa. Erê. Ê tu çi kişta navêjî? Na. Ê dersê te çawa yî? Dersên min baş in. Roja înê kîja ders in? Roja înê soysal e. Sosyal e. Soysal. Belê wekî di? Başka hew dikim wan der hew wana dersê min. Vana tenê didin te? Wa. Çima yo? Heke wisa te kem navbera wan. Ê te dersê te hew vanayî? Roja înê û tenê du dersê. Te li mê nakin e? Na. Tu derin mektebê, mekteb ji xwe merê neşûna li mê jî. Ê te got roja înê, min got xêr tu derin camiyê. Na, narim camiyê. Ê tamam. Tu kîja rojê derin? Tu jî roja înê tenê derin? Ez heyo. Sibê here, sibê here. Sibê here, sibê here. Her ro du ro derin. Peşembe, cuma. Çawa? Pazartesi, salı. Ne pazar, çi? Mesela tu vê sibê de heyaya înê de. Min e, ne pazartesi, çi ye? Sebt. Na, bi seke ser bêjim. Bela hevalê me veger veger te bera hin wa hat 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 ha tamam. Bêj yek a ewil. Yek a ewil. Duşem. Duşem. Dûrê çi ye? Sebt. Na, sêşem. Sêşem. Ev piştî wê? Ça? Çarşem, pêşem, înî. Piştî wê? Înî û çîk sebt, pazar. Lahd. Lahd. Lahd ya jî yekşem bêjin te çi kopya dideyî lo? Te çi kopya dideyî? Ez kopya nadimî. Bila ew bêjim ha. Bila bêje. Ji hûn tişkî hewdû tên çi hewdû ne? Pismamê min e. Çi te ye? Pismamê min e. Ka wer vir wer vir pis. Ê ne mikrofon cemî ew ê bêjî. Ha, rê. Ew pismamê min tê. Pismamê te tê. Tu çend salî yî? Ez deh. Deh salî. Tu çend salî? 17. Tu 17 salî kuro. Maşallah tu tu zilam e. Yaşım dışarı bir dedi. Wa. Tu derî çenda mektebê te got der mektebê? On. On yanî çi ye? On yanî deh. Deh yanî dere çi ya wala 17 salî he. 17 salî roja înê tenê derim çawa fehm fehm nekir mekteba te çawa mektebê. Yani yani ku ez roja înê tenê derim ha. Wallah kêf kêfa te yê. Ha kêf kêfa min e. E de baş zêde ez we negirim. Tamam. Hûn ê navê lawik çi bû? Evdel. Hûn ê herin evder bigerin. Tamam de hadê. Li xwe miqate bin. Tamam. De hadê xwe re wa xêre be. Te jî ser çavan. Hela bisekine heciyê divê me me got me silav bike bikine heciyê divê ez ê rabim herim berî gere em çend gotina me hevdû bikin. Mere fedî dike be min ê çi. Tê ku derê? Ez yar malê zarokê min xew dene ê bigirî ê bûkê ne ê bûkê li mixe. Na çawa bû gul teqê ya? Ê bûkê ala destê wan de xesû çû. Wele. Yani hukmê de tune? Na wele hukmê xesan nema. Êca tu li ber zaroka yî? Êca ew jî derin karê derve ez karê hundir ber zaroka min. Bûk ser çi karê ya? Çi kar dike? Çapa res. Erê erda diçîne res ber res çêdike wê pêçanê bike. Ew ew zilamê xwe ka ça feqe îdara wan tune. Zarok jî mayî ji te re? Erê za her du dergûşkê wên her jî ez xwe berim ew jî derin karê derve jike karê hundir. Belê her kes kar tu ne li ber dergûşa bi te her çapê bike. Erê ez jî nikarim hem çapê jî bikim heva li rûniştim ez çûm. Ez çûm çûm hatim va rûniştim. Kîjan rehetî zarok rehetî ya çape? Mere her çape ji mere rehetî îja nikarim herim. Çend salî ne neviyê te? Vanê çûçik yek sê mehî ketiya çare meha çare û yek jî salik. Wala zehmet e ya a sê mehî zehmet e. Ma ma em wan xwedî dikin. Şîrê dê jî tune. Wele ma şîrê dê hebe ew ê li ber zarê xwe be. Şîrê şîrê ê gûn ji dikana disînûn dine. Wele bi wê Quranê em bi heştê meylûnê em carê. Buhayî jî. Wele pir buhayî. Û bavê wan ne jî dayî jî. Wer xebata piyayî. Kam ça bikin wele. Tamam hecî zêde wê çaxê em te nesekinin yek sê mehê yek salekê tu her cem wan. Bira bira bûk tişkî nevêj. Erê wele bira li me nexe. Na na înşallah ma çav de. Oxira ta xêrê bê ser çava ser çava. Sağ ol. Ejarê xaltiyek me jî li vira yê merheba ji te jî. Merheba ser çavê min û bi xêr hatine û ser çavê min hatine. Çav nêşê nav xêrê de bê. Ê te jî hene neviyê te? Neviyê min çi hatin neviyê min pir in. Tu jî li ber wan ya na heciyê? Na êm kes de dora min tune xwestka ma yek heba. Wele bîna min ê wan derketa. Kes tune yê te? Kes tune yê. Ve ne baş o Xwedê. Ê mezin mezin bûye weqîet edî wa sarana çêbûye çûne bajêr û nehatine. Bajêr mane? Erê û îca her ser du lawkê di jî li ba wan in û ez û bavê wan tenê li gund mane û heta me. Ê de ê de ê de tu xalo tenê mane tenê xenê? Ê wele ji ku mere xenê dibe mere xenê nabe. Hevalê me jî he Pê erebê pê ew dike. Erê wele. Îja ew li ku ne her kil bajar kî ne? Na na her sê law li ba hebin, keçik jî pênc hebin. Yek li Stenbolê, yek li Mêrsînê, yek li Qiziltepeyê, yek li Pîranê, yek li Diyarbekirê. Ah. Tu bajar nehiştî ne? Na wele me tu dernehiştine. Tu berê xwe bi ku dî malek te heyî Xwedê? Erê wele hemd ji Xwedê re. Û torin pir in Xwedê hazira bêre torin pir in. Erê wele Xwedê. Tu çend in tu zanî? Ê? Çend in tu zanî? Wele ez bijmêrim. Ber nagêjim tu dibêjî. Xwedê a bêre. Hey sî heb. Xwedê berketa xwe jî têxe inşallah. Sî heb hene. Sî heb. Ê ê ê qîza û ê lawa ha. Maşallah. Gundekê? Erê Xwedê ê o hazira bêre Xwedê wan jî bêre. Xwedê emrê dirêj bide wan. Amîn û meta Mihemed Xwedê we star bike. Ji hecê mesela tu car carna derê cem wan bajarê Mêrsînê vir de wê de. Em derin. Carê derim mehekê dimînim têm. Îsal em neçûn. Îsal neçûn. E wele em derin salkê mehekê em Stenbol dimînin, ba sêreka Mêrsîn dimînin, keçikê min wir in. Ew tên? Ew jî tên. A Stenbol sa du sala carkê tê, sê sala carkê tê. Lê a Mêrsîn her havîn tê. Mehekê tê dimînin û tê re. Havînî havînî gund xweş jî buharî û havînî ji ber ku di çiyê de yî jî giş şênkayî ne were hecî. Cihê me havînî pir xweş e. Rez mez jî hene. Rezê me jî hene, bexçeyê me jî hene, dar û berê me hene, gûzê me hene. Tên gûza? E wele tên gûza, tên rez. Bastêxe ye? Bastêqê, têngişî, tê dimsê têngişî. Yanî tiştê me fehm kir tên çilekiyê. Erê wele. Wadê kar nayên. Edê wadê merdanê werin. Ê dibê em nizanin. Ê çima wextê kar hûn zanin. Zanin bixwin he. Wadê xwarinê hûn karin bixwin. E ca dibêm çima hûn nayê ê Qiziltepe. Qîza min dê yadê ma de ka ça bikim îşê me yê. Ma min got la wextê xwarinê hûn nabê îşê me yê. Tu wextê reza tî. Erê du şeva dimîne şeva siya dibê yadê ez ê her mal îşê min pir e. Tirkiye wê xwe jî dadigire ne were. Tirkiye xwe jî bastêx mastêx û dims mis. Nare. Îca sêlekê min bajêr sûcê wan dibê xweyê me ne dibê bide wan. Ji karê xwarinê tu zanin dibêjin çi heciyê. Divê karê bê zexelî. Erê. Fentê tu neyî giş xwe didêne dixwin ê dinê xwe du fena ez nikarim pişta min dêşî karê me yê ne were. Rêne dibê nagê. Û a min î car vekir jî zilamê golayê gorma min e. Ez ê bira zilamê te bê layê te bê alî mesêlekê me merdanê alî xalê xwe bên makînê wê belaş herin belaş werin. Ê dibê nizanin. Nizanin merdanê bikin. Zanin bixwin. E û dibê para me. Ji wan tişkî bibêje. Dibê pir para me ma gûz hindik in, tu hindikî dime. Ema gunê me yî stê te de yî. Tu me wek hevdû nake. Ey dibê wer kar bikin bira parê wek hevdû bin. Ê neke naxwe jî. Ê ez dim wan îca para xwe jî qayîl nabin. Eylo divê hindik e. Hindik e e wele divê. Divê jî gunehê me ket ustiyê te erê hecê gotine ku wa xwesî. Xwese. Te helal nake. Tu me wek hev nake. Baş hecê gotine ku ha ez bawer im cem we heye hêla Mêrdînî divêjin ez zanim tey mesela kesek tişkî dixwe wê di naxwe. Divê îşev mahrêm bê te. Erê. Îja. Bawa gotinek heye ne were? Erê îja. Mesela mahrêm bê te mar çi ye? A Diyarbekir dibê yanî gunê min stê te keve. Gunê min dikeve stê te mahrê min ê şev bê nayê tu rakeve. Erê. Mar tê me re he? Mar tê me re. Îja ey dê mahrê te nayê. Mahrê te bihata qey wê te jî bihata rokê karek bikira me yê bi te daya. Ê law. Neheq e tu dibêje? Erê. Ne neheq e. Wallah nizanim waya navbera we de ez têkevimê ez ê bim fesad. Dibê me we wek hevdû nake. Ê ez jî dibêm dibê xwek min Stenbûl tê û yek ji Mêrsîn tê yek Qiziltepe tê. Vana dibê tu parê wan zêde didi. Ez jî dibêm tu bê tu tu nêzîk i tu kari bê îş bike. Tu zilamê xwe yanî zarokê xwe hûn kari carkê bên alî min ez ê jî her gav bi we dim. Ê baş heciyê wa hevala te çû ew here ba ba zaroka. Ê baş oxira te axirê be. Em ê xatir ji te jî bixwazin heciyê. Li xwe miqate be xatirê te. Oxira xêrê be Xwedê îşê we li hev bîne û bi xêr hatin û selamet herin. Bê qeza. Mala te ava. Mala te ava xatirê te. Em hatin ser tenûrê bêhna nan diforiya. Me got em bisekinin û çend gotina jî bikin parîk nan jî belkî nanê germ e yanî. Merheba ji te re. Merheba ser çav. Çawa heciyê tu baş î? Baş bira canê we sax. Ne germ e? Ge. Ne germ e? Germ e wele çawa ne germ e? E wele. Şewat e ne were ber te? Wele şewat e ma çawa? Ana hebkî wa dinya hênik e lê havinî. Erê na na ana normal e baş e çok şikir. Te çend nan lêxistiye? Ê bi Xwedê min nejimartiye. Wele. Ê em vêjin têra çend roj a? Ê wele aniha têra sê ra çar ra heye. Erê. Te sê çar rojê dîsê tê nan lêxê? Ê wele xelas be mê lêxê. Berketa Xwedê têra be. Înşallah înşallah. Ê te dît ew divêjin divê îcarê tenûrê xwe ta lê dixin têra mehekê du meha lê dixin. Na wele me mehekê du meha tune ye. Pir dewam bike sê ra çar ra ye. Wala saeta te xweş ya. Gelek ciyawer bûye ha. Dibêjin teşt te dît. Du teşta sê teşta lê dixin. Mehekê du meha nan lê naxin. Wele na em ne werene. Maşallah nanê te jî firê ye ha. Ev ya germ in ha ez newêrim destê xwe bidê mê. Erê bi Xwedê wek hûn dibînin. Û ez şewitîm bi Xwedê. Tu çawa tu çawa re ha te kevn kevn dor. Tu kevn ez karim parîk nanê te bixwim. We çawa efeta canê te bi. Belê sax be. Belê ka hêla hêla qemirî avire. Aviya hêla qemirî. Ha ev jî germ ha. Belê hecê em divên qewet biştere. Wey rehma Xwedê li dê bavê we. Ez ve firs bûk tune. Bûk hey wele bûk hey ayrî. Ew lê nax tu ji wan jî lê dixê ya tu tenê ji xwe. Na wele ji xwe lê dixê. Cakê Xwedê nek nexweş be xweş be min ji wan lê xê. Tu ji xwe lê dixê yanî? Ha tamam hecî. Ê baş e qewet be. Me got qemirê ê nizanibin dibi ku hebe. Ewa ku divînin vî hawiyê hêla were zêde ne nerm wa di nav agir de hebkî wa hişk bûye. Em jê re divên qemirê. Ciwanê niha dibi ku nizanibin ya jî ê gunda nanê tenûrê ki hêla qemirî ki nizanibin min xwest waya jî ez bivêjim. Belê gund bê tenûr nabe û bê nan jî nabe. Em jî derbas dibin tenûrê qelibîn û me çend gotin û nanê qemirî jî stan û ja me dîsê xwe bera nav gund. Belê temaşevanê me hêja velkî me derbas dibû bi erebê li me sekinî. Merheba ji were. Ku tên xaltî? Mazî da. Lawkê te ye? Lawkê min e. A dawî bûka te ye? Yê qîzka min e û wana tornê min e bûka min e. Maşallah hûn çend heb ketin? Serdar Amed e. Hûn çend çend heb ketine ereb hela bise yek du du sê çar pênc şeş heft heft heb hûn ketine. Erê ba ne baş e. Şûna te jî şûna patrona ye. Ez patron im ma. Lê ma ez meaşlî me ma yena min dixin pêşiyê. Tu mezinê wan e mecbûr tu li pêşî bî. Mezinê her tişt destê min de ye. Welleh. Hukm destê te de ye tu dibî. Ma ez hindik im ez yeman im. Pir bêhawe me. Na heşayî te ya. Vî gundan min heyîriye. Tu çi dikim ma? Çi dikim ma ez ser tu wî ez edebsiz im heşayî we wî ez bêhawe me. Wala wa tu xwe min kurtê ez nizanim. Tu dibêjî çi keko? Xura 50 salê me vî gunda me yek mêj min teal nebî yek mêj. Wala saeta te xweş. A te xweştir be. Ser çavê min. Eca mehelê tev de me. A gund gişî me. Temamê gund bê yadê salê heta dî temam dibe. Qedî he? Qede qede. Wala ca gund tev de me. Tu dibêjî çi keko? Ewil wer got û ji ana wer dibêjî. Rast wala ca gund ya gişayî. Gund ya gişa gişan ya gişa dibêj ca min e. Giş ca gund ya gişayî. Divê ez no me ha. No ye. No no ye. Wala ecê te piştî we re got yanî îdî. Yanî ez gomana dikim yanî. Erê erê na Quran na. Na wele ez xaneka dikim. Quran xel bav û birê min in. Ey da baş ma sekina. Hadi awe jî ava oxra wa xêrê be. Emanetê Xwedê bin. Xwedê bi we re be. Xwedê emrê dirêj bide heciyê. Ev temam bû çû. Ha. Qediya. Ha. Ya. De heydê. Belê baş oxra wa xêrê be. Ser çavê me. Xal merheba ji te re. Wey ser çavê min, ser serê min, Xwedê Teala me we ometa Mihemed îman û Quranê neke. Xwedê Teala, Xwedê Teala ometa Mihemed giştî me îman û Quranê şa bike. Belê, belê înşellah. Îja tu çawa yî, tu baş î înşellah. Wey Xwedê pêxember ji we razî be. Xwedê îmanê we û cê bavê we ometa Mihemed tev de. Me gişa dî. Em giş birê hev bin, em giş Misilman ometa Mihemed in. Xwedê Teala me gişa ef û mexfîret bike ya Rabbî. Amîn. Belê. Îja nav xêr xal? Navê min Mûsa ye. Belê. Belê xalê Mûsa em derbas dibûn tu li vir rûniştibû. Erê bavê min. Mal li vir e, erd li vir e, baxçê te li vir e. Mala me ha wê ha wê wê çadira ser. Erê. Tu derketî tu bîna xwe bistînî. Hesa kira min çî bû min got bira bîskê ji xwe re binek ji bo xwe ner nekevt tiştê xelkê. Tu li bendeyê yanî. Ew jî hatî çêrê. Erê. Belê. Ê heywan wekî de hene? Erê heywanê çêrek û go çêrek û golik di jî ew li ew li naxirê ne. Erê wele. Ew axur de ne he? E. Belê. Na li naxirê li çolê ji xwe. Çolê ne he? Erê nav naxira ev gund ya hene. Hêla we bexçe pir in, bexçê we hene? Nav Bexçê te. Aba zê ota de ye. Çi ne çi di bexçe de ye? Dar û ber çi ne? Dar û ber in ê tene yê mesele genim ev. Erde yanî he? Ê gûza. Ewilî rez bû. Îca rezê min erdê min tune bû ez motacê erd bûm. Te rez rakir? Îca min rabû rez rakir û rezê min jî bi cakê dimsawî şîn bû bi tû nehat xwarin. Min lê nerî min got Xwedê xwe te bi fîkî bi ji min ji her tiştî çêtir e. Siro heta ro ez ez ê erdê camêrê wek te bim yan bikim sakê bidin min ez ê sarê vê weled nema em dikin. Ber vîya wî te rakir te kir. Ya min rabû kir rez ê min û çar birê me bû. Ya me ev du bi kişan seyahatê hev bi derewa û hew rasta bû got Xwedê gavî Ster nakeve. Law min got hesabê min law ez jî layê vî bavî me. Ma law min çi kirî law ma min hezar tahtî kir ma. Dawiya dawiyê ji te re ma? Dawiya wî min giş ê gişa malê xwedê kulek çend kulekê me hebûn. Bi çar dan te bi çar dan îham dana min ji nav derxistin ma malê xwedê ma malê min. Erê wele. Îca tu got min nadin te te ji wan stan tewrê ye? Erê îca min rabû kirîn. Yanî merê kariv ji hêla gundê we Şermexê. Pirayê Mazî Daxê, pirayê ser dar û bera û bexçayê. Erd pirê mesela bêjin wek genim û ceh û nîsk ya dar û ber pir in. Her kesê mesela ê yekî 10 oçeke ê yekî 20 oçeke ê hinkî her hin kesê hesabê wî mesela li gora hal wextê wî. Lê tiştê ez zanim yanî dibi ku ana hatibû guhertin xal berê zêdetir rez bûn û darê gûz mîza bûn ne were? Min rê du baqon di bin malî de difirotin û dê çend maçolê heyanî ro ava min ê du barê qomê xwe banyana sibê diçê firotan dîsê diçe maçolê. Karê min wî heta îca aha çoş kir. Ela xal nik biîfat nik biîfat. Em neka bi xwe em nemaka em dixwin elhamdulillah çoş kir hene. Êwa êwa pir e dest me nake va. Wala êwa êya hûn bajarî. Îsal xal beyv terezê lê nexist, zîpikê lê nexist. Wele gavê hîn baş in. Heyî heyî li vir e. Ji ber ku îsal baran pir bûya. Wele baran maşele ba hebû. Ne yanî ne bi êşandin bû ne yanî zehmetî ne da dar û bera. Wele. Gelek her gelek hêla divê divê gelek hêla divê. Ê û zanê xwe xera nekin bi Xwedê baş e. Ê erê me we Xweda gere bipeyve. Tiştê Xwedê da me re gere. Ê yanî tu divê ê divê. Me înkar neke. Ê tu divêjî ê divê ne baş û nizam çawa bi çawa. Ew mala xwe birizîne. Wele. Erê Xwedê. Virra dike. Erê derewa dike. Ê baş e xal em te sekinîn Me got em çend gotina bi hevdûr bikin em ê niha xatirê xweş te bixwazin. Çavê min ser serê min. Baş bi xatirê te li xwe miqate be. Çavê min ser serê min. Ora xêrê bi Xwedê tevaştê û meta Mihemed tev de be. Ehmed merheba. Merheba ser çava. Berê em hevdû nas dikin ji xwe. Erê em hevdû nas dikin. Zekatê çawa yî çilo yî? Sax be, canê te sax be, Xwedê te Xwedê ji te razî be. Çend sal bû me hevdû neytî? Lawo levay 5 sal bûye. Ne werê? 4-5 sal bûye. Ê tu guhertin di jiyana te de heye? Wele tu guhertin tê tune ka guhertin tê nabînim. Hew wek xwe berê. Wele wek xwe berê me ye. Yanî me çawa te hiştî hîn werê. Ê me qey ji qey ji berê çêtir bikişînin. Na na 5 sal berê me hevdû dî ya. Erê. Ez dibêm yanî me çawa te hiştî tu hîn werê. Wele ez hîn werê me abê. Wa. Wele ez werê me. Tişkî baş çê nebû. Na wele tişkî baş çê nebû hena. Wele. Belê em Ahmed berê ana 5 sala jî em hevdû nas dikin wê çaxê jî. Berê hevdû nas dikin berê jî. Wê çaxê jî me röportajek bi hevdûr kiribû. Erê wele reportaj kirê me nêvcî bû. Çima? Ê bavê min nehişt. Digot çi bavê te? Bavê min telefon dikir got. Digot were. Malê wer malê digot xel henekê xwe bi te dikim. Na na. Îcarê yanî her kes zane Em jî te dît em zanin tê. Te me avê televîzyonê gelka me dî. Ya çawa kir? Gelka telefon dikir digot la me me te televîzyonê dîye. Û te devê kê ve dikir ya digot me te televîzyonê la erê min got wele Meşhûr bû. TV hat Êsilmanê hat me kişand. Hat gundê me me kişand. Em sif ji bo te hatibûn ya. Erê sif xusûsî min got ji bo me hatibûn. Vê vê carê ji em em Erê wele ji bo me hatine. em ji kengî di benda te ne rehmet. Wele ser çavayê kam çav bikin. Em ji vê sê de hatin û tu tu nexuyayî. Bendî ma bendî malê kam îjî şê xwe dikir. Te şer dikir. Min cotê xwe dikir, rezê xwe tajot. Ê ma deh deqa me rê nayê ya û ji vê sê de benda te. Ê la ma bavê min nedijî me telefona min lê diket îşê min hebû min cot dikir. Ez jî ne musaîd bûm ha. Erê. Tamam babo va em dawiya dawîn gihaştin hevdu. Erê wele va em gihaştin hevdu înşellah. Erê îcarê em zanin te dît lê nizanin divê hebe tu dengbêjî tu stranbêjî kilama xweş dibêjî. Ez hînê jî dibêjim. Hînê jî dibêjî. Erê ez hînê jî dibêjim erê. Ê ka tê ji me û temaşevanê me tê ji me re strankê bibêjî. Erê ez ê yeka xweş bibêm. De hadê ka bêjî. Ez ê bibêjim. Ka bera ba min be tu bibêjî ez ê bigirim. Na destê min de be. Wa destê min de bi nabe. Destê min de bi çêtir. Ê bera ê ya bera destê Ehmed de be. Röportaj ez dikim. Bejna te bilind e nav zêravê Te wez kuştim ez helandim zalim bê bavê Zalim bê bavê Sîng û berê te wek sêv û hinarê Wek berfa zozana serê zinarê Serê zinarê. Wey saeta te xweş Ahmed. Xweş be. Derdê dilê te pir e Xwedê zanê. Erê wele derdê dilê min pir e. Xêr înşellah. Ê ma zengî bi dilim ka çav bikim. Wele bi dilim. Hezkiriya te heye? Hezkiriya min heye. Erê derdê wê pir e he giran. Derdê wê heye înşellah. Giran e. Derd giran e. Stran gotin. Em dibêjin saeta te xweş. Û ka tu daxwazek te gotinek te dawî hebe. Tişt tune wele ka em çav bikin. Xatir bixwazin ya ji te. Erê em ê xatirê xwe bixwazin. Li xwe miqate be mala te ava te me neşkenan. Belê temaşevanê me hêja em li gundê Esilmanê ê girêdayî navçeya Mêrdîn Şermexê bûn. Em ê niha bernama xwe biqedînin. Em divên heya bernameyek de bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we teva.